Silav roj baş heman noçen nûçeyê ku me amade kirin dixwazim cara pêşkêş bikim pêşî em ji Selhedîn Demirtaş dest pê bikin sî baroyên cuda yên Tirkiye û Bakurê Kurdistanê ji bo serbestiya Selhedîn Demirtaş serî li meqamên dewleta Tirkiye dane. Pêşketinekî balkêş e ku em hema bi vê dest pê bikin hevanna. Bi vî şeklî ez ê paşê vê gerim cem we halê we bipirsim. Ji kerema xwe re hûn jî komîser hev bibin. Ez ê navê van baroyan jî ji we re bibêjim. Bajarên balkêş hene. Yê ku serbestiya Selhedîn Demirtaş dixwazin. Di vê navberê de hûn zanin Hüdaparê nexwestibû Selhedîn Demirtaş were berdan. Lê îro hinekî guherîn çêbiye di helwesta wan de ew jî muhîm e. Sî baroyan ên li Bakurê Kurdistanê û Tirkiye xwestin ku biryara binpêkirina mafan ya dadgeha mafê mirovan ya Ewropayê ya di derbarê Demirtaş de demil dest were bi cîhanên yani Selhedîn Demirtaş were berdan. Dibêjin divê li gorî serveriya hukûqê biryar bê dereng bimîne were bi cîhanê. Sî baroyan bi bîr xistin ku dadgeha mafê mirovan ya Ewropayê destnîşan kiriye girtina Selhedîn Demirtaş maddeyên pêncemîn, hîjdemîn ên peymana mafê mirovan ya Ewropayê binpê dike teqes kiriye ku ev girtîbûn bi sedemên siyasî berdewam dike lewma jî êdî betal bibe were berdan Demirtaş. Di daxuyaniya baroyan de hate destnîşankirin ku necîhanîna biryarên dadgeha mafê mirovan ya Ewropayê û dadgeha destûriya Tirkiye yên di derbarê kesên wekî Osman Kavala û hin wekîlî din hene ê ku niha girtîne dibe ev jî werin bi cîhanîn yani ew jî werin berdan bi Selhedîn Demirtaş re. Barên ku daxuyanî dane hevanno bajarên balkêş hene binêrin mesela. Adıyaman heye Samsur, Agri, Antalya, Aydın, Balıkesir, Batman, Çevlik, Bitlis, Burdur. Tamam hûn nibêjin Bitlis, Çevlik eleh normal e. Burdur tere heye. Bursa, Denizli, Amet, Dilok, Colemerg, Iğdır, İstanbul, Kars, Kastamonu, Manisa, Merdin, Muğla, Muş, Sert, Raha, Şırnak, Tekirdağ, Dersim, Van, Yalova, Zonguldak jî baroya Zonguldakê jî ji bo serbestiya Selhedîn Demirtaş îmze avitiye bine peymanê. Tiştek nexweş e baş e ne? Naha em derbasî vê derê dibin binêrin hevanno parlamenterê Hüdaparê yê Batmanê Serkan Raman'la hinekî helwesta partiya xwe hinekî cuda beyan kiriye. Berova jî Zekeriya Yapıcıoğlu tam ne zelal be jî qet nebe Zekeriya Yapıcıoğlu do pir xirab axivî bû. Ramanla ragihand ku ew ne li dijî berdana Selhedîn Demirtaşin. Hûn zanin doh mejwara ragihandi û serokê giştî yê Hüdaparê Zekeriya Yapıcıoğlu gotibû di nava civakê de kesên ku daxwaza berdana Selhedîn Demirtaş dikin hene lê eger ew were berdan wê hesta edaletê ya beşekî mezin ya civakê zirar bibîne qaşo wisa gotibû lê parlamenterê Batmanê yê Hüdaparê Serkan Ramanlı mîvanê bültena Rûdawê bû bersiv da pirsên Şeyhan Tehsînî ku em binêrin çi dibêje. Ya balkêş e ez dixwazim parve bikim nêrînên wan mesela çi dibêje. Ev pêvajoya ku îro tê nîqaşkirin bi rastî em hêvîdarin ku bi ser bikeve lewra ji ber ku şer, pevçûn, kuştin em gelekî dilêşin ji ber vana ev firsend ketiye destê me îro em naxwazin ji dest berdin herkes li ser vê yekê pir divê baldar be. Li gorî nêrîna me fikra me hewce nake ku şandeyekî ji meclîsê ji parlamenteran biçe serdana greva İmraliyê ji bo hevdîtina bi Abdullah Öcalan re. Yani dibe eger hevdîtin çêbibe jî bila bi rêya dîmen çêbibe. Beriyan hat tiştekî wisa gotibûn. Ev komisyon wê biryara xwe bide eger ji pêncan sê paran qebûl bikin ku herin greva İmraliyê wê ji nava komisyonê heyetekî ava bibe û herin serdana Abdullah Öcalan. Em weke partiyên din nabêjin mesela em nabêjin eger ev biryar hate dayîn em ê ji komisyonê vekişin em ê rabin biçin em ê dev jê berdin. Em tiştekî wisa nabêjin em tenê dibêjin na komisyon çi biryarê bide em ê li gorî wê hereket bikin lê dengê me were xwestin em dengê na bikartînin. Lê em ranabin komisyonê naterikînin wekî din di derbarê Selhedîn Demirtaş de dibêje biryara dadgehan e ne em li dijî berdana Selhedîn Demirtaşin ne jî em hêvî dikin ku mehkeme Demirtaş berde. Yani em bêalîne
لورا ev biryar ne biryareke siyasiye biryareke hukukiye. Lazım e kesin hukuknas û hakim vî karî bikin. Yani divê derê de xwe şaştiya wan xuya ye. Ew jî dizane ku biryara di derbarê Demirtaş de bi temamî siyasî ye ji ber ku Rekberê Tayyip Erdogan bû hatiye girtin. Yani ev camerê Hüdaparê vê meselê pir baş dizane. Çima ketiye nava vê helwestê mirov tabii elbet mirov fehm dike lê biryareke ne hukukî ye. Ji ber vê hukuk nikare biryar bide ku Serhedîn Demirtaş were berdan. Dîsa jî biryara siyasî lazim e. Lê ji derdorên AKP îro em hîn bûn ku ji bo berdana Selhedîn Demirtaş Tayyip Erdogan lambeya kesk vêxistiye. Ew ê were berdan. Sibê du sibe di nava hefteya pêşme de hin xebatên bürokratik lazim in, ê qanûnî lazim in ji bo serbestiya wî. Yani zemîn divê were amade kirin. Ev bi vîya we hevano Osman Baydemir çû Rojavayê Kurdistanê. Osman Baydemir hunzanın çû hewlerê bi derdorên Partî Demokratîk Kurdistanê re hevdîtin pêkanî. Çû cem Rêzdar Mesûd Barzanî, pişta jî çû çû Silêmanî ez bar dikim ne? Ez zanim fotoğrafî bi Kuba Talibanî re derket, hevdîtin pêkanî derdorê yenekere, ev jî baş bû. Ji wê derê derbasî Rojavayê Kurdistanê bî. Ez dibêjim Osman Baydemir niha çîmentoya Kurdistanê amade dike. Bi hemî derdorên Kurdistanî re di dorê de hevdîtina pêktîne. Helwestekî xweş e. Em hêvî dikin ku hemû rewşenbîrên me, siyasetmedarên me bikaribin wisa turekî Kurdistanê bavêjin bi hemî aliyan re wek hevdîtinê pêk bînin. Gotinên wan ên pozîtîv bibin ji hevû dore û bînin. Ev baş e. Ka em bilirin helwesta Osman Baydemir çi ye? Di serdana xwe ya Rojavayê Kurdistanê de çi gotiye? Wana hemî muhîm in. Bandor li civaka me dike. Helwesta me ya netewî gelekî girîng e hevanna. Siyasetmedarê Kurd Osman Baydemir piştî serdana xwe ya li Herêma Kurdistanê çû Rojavayê Kurdistanê li gorî agahiyan Osman Baydemir wê gelek saziyên civaka sivîl partiyên Kurdan navendê Rojavayê Kurdistanê ziyaret bike. Îro weke numune serdana navenda PYD kiriye, Partiya Yeketiya Demokratîk. Li bajarê Qamişlo li kantona Cizîrê hevserokên PYD Xerîb Hüsso Pervîn Yusuf pêşwaziya Osman Baydemir kirin. Osman Baydemir ji bo keda gelê Kurd gela ji bo keda milletê me ê Bakur Rojhilatê Sûriye Rojavayê Kurdistanê di şoreşê de spasiya PYD kir. Osman Baydemir pêvajoya ku îro li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê hatiye destpêkirin weke derfet imkanekê nirxand divê ev derfet were nirxandin dibêje Osman Baydemir. Wekî din da zanîn ku heta niha nedîtine ku xeteriyekê piçûk ya Rojava li ser Tirkiye çêbiye. Her çendî provokasyon çêbûbin jî gelê Kurd ê Rojavayê Kurdistanê kevirek jî navêtiye Tirkiye. Xwe ragirtiye li ber xwe daye dibêje ez wekî Kurdekî spasiya metaneta Rojavayê Kurdistanê dikim. Çawa ku Enqere bi başûrê Kurdistanê re duwarê bazirganî siyasî tekiliyên baş çêkirine aynî tiştî bi Rojavayê Kurdistanê re jî dibê bike. Dibê Rojavayê Kurdistanê nas bike, bike cîranê xwe hêviya me ev e. Ji bo wê jî divê em xebatê bikin. Helwestek makule dewleta Tirkiye çawa ku başûrê Kurdistanê nas kiriye heqeten her cure tekilî xwe bi başûr re pêş xistiye tekiliyên askerî û istihbaratî netê da. Binêrin tekiliyên askerî istihbaratî jî heta derekî normal e eger di hedefê de hêzên xêrnexwaz ên weke Daeş hebin. Rast e mirov dikare bikeve tekilî jî mirov dikare tifaqê jî çêbike bi dewleta Tirkiye re heta derekî. Lê eger ew tifaqa istihbaratî û askerî li hember beşekî Kurdan be na. Asla. Divê mirov tekiliyê ret bike. Di derbarê hevalbendê xwe de, birayê xwe de, partiyên din ên Kurdistanî de divê mirov agahiyên istihbaratî nede raqîbê xwe, nede dewleta Tirkiye. Bu ara nekeve tekiliyekî wisa. Lê eger dema ku hedef Daeş be, hêzên xêrnexwaz li hember Kurdan bin, elbet mirov dikare. Bi şertê ku mirov baldar be tabii. Ji bîr divê mirov ji bîr neke. Di hedefa Tirkiyeyê de vê gavê tenê Kurd hene. Kengî ev helwesta wana dijminane diguhere êdî ew jî maye ser vê pêvajoyê.
اگر معقول بن مدنی بن دکارن به کردان را لحف بکن دکارن آبوری خواه بخن خدمتا جواک خواه نه خدمتا شر لهم بر کردان ام بدومینن گوتنین بایدمیر هجی بالکیشن دبیجه پلان و کمپلوین د سالن 1920 ده لسر کردان هاتنه مشاندن دبی وانا حمیل بر چاوانه به کرد و کرمانجی دیروک خود دوباره که دوی ام وکه ملت کرد خود دوباره نکن دوی ام به هشمندی سالن 1920 تف نگرن هایش خواه هبن هایش هبو دو هبن د دیروک آمده تجربه ما حافظه ما یا باش و خراب هیا ام تجربه باش خورد بکن یه نباش ام دوباره نکن هینا درفت امکان هنه ام جه سوده ور بگرن و گلمه جه سوده ور بگره دما کو گلمه جه فایده دید و هرم جه فایده ببینه حتی کو کرد آزاد نبن روشلاتا ناوین جه آزاد نابه اگر کرد نگهیجن حقی خواه مافی خواه نتوی هبون هوان اگر نه پرستن و هرم جه آرام نبه گلک بردل هاتنه داین حتی نها ایدی بسه جوی زیده ترجی نحقیه دما مروف هرم دبینه خویای کلور شرچه بیه بزانبون خدمت باش هاتیه خستن خدمت نه هاتیه داین پیوستیه به آخه به درمانبونه هیه به خورد هیه جبو ویجی پیوستی به آرامبونه هیه وی گلی برخودانه که پر مزن دایه شکر دوی حتی نها انجامه که هاتیه به دست خستن لی جبرو پیوه دوی ایدی اف انجام ورگره آوابونه یعنی نها دما آواکرنه دبیجه عثمان بایده بیر لو ماجی خباته که او نهاد که چیمنتویا آواکرنا کردستانه بر خودان تمام ایدی دما آواکرنه هفسرو کم پی دیجیش بو کدوان یا دشورشا روژاوی کردستانه ده سپاسیا گلی باکور کردستانه کر عثمان بایدمیر البت و سردان خواه ین لحرمه بدومینه موچه واده بینن سردانوی باشه نه؟ تمام ازی ورم جمعه ازی پیامه رو بخونیم هواندا نها فرماندار قصدی داخفه او چید بیجه درباره تکیلین خواه این به حکمت دمکیه شامیره جبو کو قصده تبلی ارتشی ببد به دیار کرنا دمی شاشه یعنی سبه دسمه تبلی ببه مها پیشیا مه حتی سری سالی تشتی موی شکلیج مرا نبیش تنابرا مه و روبریا شامی ده فکرم برواجی هنه ملهف نگیریه حتی آنها همه تو کاغذه که امضا نگیریه جبلی پیمانا دهی آدار سالا بوری یعنی ای سال بونه دهی آدار ای ساله مه تو پیمان امضا نگیریه نابرا مه دا ناکوکی هنه فکری مه دجی هفن جهف جدانه تشتی وسا که از همه جواره بخونیم چی گوتیه اندام فرمانداری گشتی یا هیزن سوریه دموکراتیک قصد سیپان همو را گهاند که جبو که قصد تبلی ارتشا سوریه ببه دیار کرنا دمه نراسته سیپان همو دیار کرد که حتی نها جبری پیمانا دهی آداری وان تو تشتکی دن به حکمت سوریه را امضا نکریه همو گوتو بیجدن دفکینه قدر از سوریه پیشتی روخینه دستلات اساد دو قناخه که هستیار دایه یک جمجارین سرکه جی قصده و روژاوی کردستانه اندام فرمانداری گشتی هیزن سوریه دموکراتیک قصد سیپان همو مجار ال مونیتوری را نرخاند برسو دایه پرسین روزنامه‌گر آنبرین زمانه سیپان همو دیار کرد که دنابرا نرین وان و فکری وانده و یا حکمتان و یا شامیده جداهین بنگهین هنه لگوری وی حکمتا وگوهز تبلیبونه وکه روخین و انکار کرنا ناستمه دبینه یعنی اجواره هم ترجمه بکم هم ببیجم هوانو حکمتا شامی تبلیبونه قصدی چه واد بینه یعنی دبی اگر قصده تبلیمه ببه دبیجه اف هلوشاندن روخین انکار کرنا ناستمه وصاد بینه لی قصده چه واد بینه و پنگاوی وکی پرستنا ناستمه وکی هبون رنگ و اراده دنرخینه جبر وی فکری مجهب جدانه تهمتین ده درباره درنگ خستنا پیواجوده جی رد کر سیپان حمود دبیجه او نه خودی آجاندهین جدا خوازن دا خوازا دولته کی سربخواجی حتی نها نکرنه و دست نشان کر که آرمان جوانا یه سرکه آواکرنا سوریه که دموکراتیکه او آمدن دوی چارچوه در رولا خواه بلیزن جبلی پیمانا دهی آداره حتی نها مد تو تشتکی لسر کاغذ امضا نکریه
سیپان همو اشکره کرد جخینی پیمانا دهی اداره حتی نها تو گاوین جدی د دانوستاندن وان و حکومت سوریه ده نهاتن آویتن. بخواجی دجوینا داویه قصدی و حکومت ده آماده بیه بحثا آوکرنا سی لیواین جه قصدی هاتیه کرن. لی او گوتن همی دفکی بون. ما تشتکی ننویسیه، تشتکی امضا نکریه، تشتکی باوی که فرمینه هاتیه گوتن و امضا کرن. دبه کو دروژن پیش مده جوین دنابره قصده و حکومت ده دیسا چه ببن. مازوم عبدی و سرپرشتی وان دانوستاندنا بکه هر گاوه که ارینی و چه به اوور آوتن دبه امه پشکری بدن وان گاون ارینی نه گاون جبو هلوشاندنا روژاوه کردستانه. ملت ما بلا پشراس ببد ویالیه ده. دیار کرنا دمی شاشه او گوتنا خواه دسپیک دوباره که سیپان همو لسر مجرا دما تبلیبونا قصده یا نوا ارتشی جی دبیجه یعنی بین رانه بین مسوجبار نکن نبیجن قصده آستنگیان دردخه مسئله درنگ دخه تشتی وسا رانه بین جمرا نبیجن نوسایه وسا نه حسانه اف یک دبی گریدای دسلاتا نویا سوریه گریدای دولتا دموکراتیکه جبو تبلیبون دیار کرنا دمی نراسته هنک علی قصدی به درنگ خستنا به جیهانینا خالین پیمانا دهی آدار تهمت باردکن سوجدار دکن لی اف یک نراسته قصده دخوازه برولا خرابه برپرسیارین لسرانسر سوریه بگره دست و به جیه بینه ام نه جدا خوازم قصده نخودی آجانده این جدا خوازیه نجی دخوازه دولته که سر بخوا آوا بکه او همو گوتن بیواتنه د درباره ناکوکین وانو حکمت نو دجی گوت ربازین ما و ربازین حکمت و گوهزیا سوریه جهف جدانه ام مینه هف نافکرن حکمت نو تبلیبونه وکه روخین اینکار کرنا ناستمه دی بینه لیجبو ما tam برو واجیه قصد تبلیبونه وکی پاراستنا ناستمه وکی محافظه کرنا هبون رنگ و اراده دی بینه یک جه آرمان جوان ین اساسی اوه سوریه به وی حالی خواه نمینه ببه سوریه که دموکراتیک و نه ناوندی اگر ما اف آرمانج لجم حکمت شامی دیت امی باوه که اوتوماتیک رابن تولی پیواجوی ببن و بپاریزن اگر هات بفهم کرن حتی که حکمت دمکیه شامی دموکراتیک بونه قبول نکه ده چارچوبه دموکراتیک بونه دجی پرگالا نه ناوندی بونه قبول نکه ام نکارم بدم بستینن ام بدم بستینی جی ام نکارم بریاران ده پراتیکی ده پیک بینن تشتکی وسا تونه یه یک جه شرط میگی اساسی دموکراتیک بونا سوریه نه ناوندی بونا سوریه او جید که و چارچوبه فدراسیون جواره بیجم نه ناوندی بون هوانو هر چند گوتنا فدراسیون نه بلیف کرنجی نه ناوندی بون ده معنی اوتونومی یعنی مروف بخواه خبره ببه اوتونومی ده زمان لاتینی دایه و federasyon jî otonomiye, xweserî jî otonomiye, özerklik jî otonomiye. Hemî dikevin nava otonomiye. Yani federasyon. Wekî Başûrê Kurdistanê. Şiva Osman Beydemîr jî dibêje dewleta Tirkiye muameleyekî çawa li Başûrê Kurdistanê dike, aynî muamelê bila li Rojava jî bike, bila xwe fêr bike. Kirinên dewleta Tirkiye hene, kirinên dewleta Tirkiye ya îro tiştekî pir ecêb çêbû. Ez ketim Ajansa Anadolu. Ajansa Anadolu hakikaten kurmancıya hoş dinlemişsiniz. Ajansa eva Türk evji de cümlek yani de hevokeki bench gotini de şeh jarad bejin rekrutina terörü. Terör lejor terör lejir. Ja pir balkeşe hestek acep de mirovan vakti miro dibine rekrutina terörü PKK avsa kiriye. PYD rekrutina terörü ye PKK avsa kiriye. Hemi gotiniwan de çarçova gotinin terörü da de çinute. Gej bune. Ja u zarokên me ew gencên me elwîderê dixebitin hakikaten kîne nizanim. Çawa mîdawan digire ku wan gotinan binivîsin di derbarê tevgera siyasî ya Kurd de. Vana ji ku tînin wan gencana? Gelo Google Translate werdigerîne ez bawer nakim. Ji ber ku kurmancî pir xweş hatiye nivîsandin. İja di nava nûçiyan de ji bilî meseleyên terör merorê derbarê tevgera Kurd de behsa talana darên zeytûnê dike. Li ku derê li herema Filîstîn qaşo ji aliyê İsraîliyan ve darê zeytûna têne talan kirin.
ji wextê ku vajî hinekî bi me ecêb û komîk tê ji ber ku dewleta Tirkiye bi rêya çetên xwe koka darê zeytûnê anîne li Efrînê. Çawa mümkün e yani ew qesan nakokî hebe di navbera agahiyan de. Tiştî ku em pêşkêş dikin, tiştî ku Ajansa Anadolû pêşkêş dike, çawa qisa ji hev cuda ne? Binêrine jora nûçe pêşkêş bikim ama Ajansa Anadolû ez nîşanê we nedim. Yani ew jî dibêjin dewleta İsraîlê darê zeytûnan talan dike. Em jî dibêjin dewleta Tirkiye li Efrînê darê zeytûna talan dike û bi darê zorê bacê ji millet digire, fîdye digire, însanan direvîne. Li Efrîn û Şehbayê komên çekdar hevan zeytûnên cotkarên Kurd talan dikin, bacên giran li ser berhemê wan disepînin. Li gorî rawengî hema mirovan ya Sûriye, saziya Sor li gundê Neyrebiyê yê Şehbayê çekdarên Koma Hemzetê cotkarekî Kurd bi darê zorê ji nava baxê wî derxistine. Di wî baxî de süd darê zeytûnan hene, çekdaran dest danîne ser berhemê wî baxê. Binêre êvê derê me em navê gund dibêjin, em navê şexis dibêjin, em behsa hêjmara darê zeytûnan dikin. Mesela gundê Neyrebiye. Mirovên ku îtiraz dikin, vê agahiyê îtiraz dikin, dikarin biçin lêkolîn bikin. Li Şehbayê, li gundê Neyrîbê çeteyên dewleta Tirkiye Koma Hemzet heye dest danîne ser süd darê zeytûnan. Çekdaran dest danîne ser berhemê vî baxê jî, yani zeytûnên ku hatine komkirin. Li navçeya Şîyê ya Efrînê jî çekdaran Koma Emşatê bacên giran datîne ser millet. Koma Emşatê bi rêya Komîteya xwe ya Aborî ji sedî pêncî bacê li ser berhemê zeytûnan datîne. Ev agahî ji saziya Sorê hatiye wergirtin. Li gundê Hekîçê, Mîrona Jorîn heye, Mîrona Jêrîn heye, du gundê Mîrona hene, gundê Sînare û Enqeliyê. Erê. Li wê derê jî çeteyên dewleta Tirkiye dest danîne ser darê zeytûnan, berhemên zeytûnan û xercên cotkaran û li ber çavan dibe ev nayê girtin. Yani ev mesrefên ku cotkar dikin ji bo berhemê zeytûnan li ber çavan nayêne girtin û bacê datîne serê perê xwe dixwazin. Mînakeke din ya talanê jî heye, ew jî li gundê Kawandê ê navçeya Recoyê li Efrînê çekdarên Emşatê dîsa 30 kîs zeytûnên cotkarekî Kurd talan kirine. Yani 30 torbe tijî zeytûn talan kirine. İşkence li cotkar û kurê wî kirine, gefa revandinê li wan xwarine. Wekî din piştî 31 salan şoreşgerekî Kurd hatiye berdan ji zindanê dewleta Tirkiye. Fotoğrafî gelekî biçûk e ya ez fehm nakim hevalê me ê di ajansê de çiwa naçin fotoğrafekî mîna însanan nakişînin. Yani ev çi hale? Yani ev fotoğraf e. Yani ev fotoğrafê me di ajansa. Çiwa mümkün e ya? Fotoğrafekî mir diçe dikşîne, mikrofonê dirêjî wî dike, du gotinan jê dipirse. Yani wisa dibe însanekî 31 sala hepsê de mabe derketibe derva meriv fotoğrafekî wisa çawa parve bike? Di berra jî rexneyê xwe dikim hevalna, çi bikim? Hûn heq nadin min, heq bidin min. Her rexneyê ku ez vê derê dikim hevalna heqeten ez vê ji dil dibêjim. Binêrin Selhedîn Demirtaş 3-4 rojan di rojeva dunyayê de ye. Çapemeniya Ewropayê behs dike, ha ya Asyayê ya Amerîkayê behs dike, ya Tirkiye ji xwe serûbin bû behs dike. Rêveberên dewleta Tirkiye ê ku vê pêvajiyê bi rêve dibin, Tayyip Erdoğan'e, Devlet Bahçeli'ye, hemî rayedarên dewleta Tirkiye behs dikin. Televizyonên Tirkiye'de ji êvarê dest pê dikin, heta serê sibê behs dikin. Di ajansê me de navê Selhedîn Demirtaş derbas nabe. Herin bikevin ajansê me. Tenê di ajansa Mezopotamya'da nûçeyek du nûçeyê biçûk hene. Di derbarê Qesedê de jî mesela Sîpan Hemo, daxuyaniyên din, em jî di ajansa Anhayê de nabînin. Balkêşê. Me fehm nekiriye. Ajansê me çi karî dikin hakikaten? Pir cih didin meşû mîtîngan, pir hez dikin. Hevalê me di ajansan da ji meşû mîtînga pir hez dikin. Erê. Meşû mîtîng agahî ne, ne nûçe ne. Agahî ne, tu tenê agahî didî. Lê analîz, nûçe, şîrove
ancak di çarçoveya van mijara da mirov dikare derxe pêş ê me gotem di bera jî ji xwe re rexnê xwe bikin ma dunya xira dibe. Ji xwe însanê rexne dikin kêm bûne. Sedat Akgök li girtigeha tîpa TA Beşik Düzü ya Trabzonê de hate ragirtin. Di sala 1994 de li Amedê ji ber meseleyên siyasî hatibû girtin. Ji aliyê dadgeha ewlekariya dewletê ve wê demê jê re digotin DGM tam faşîzm bû. Cezayê müebbetê lê hatibû birin. Cezayê heta ye. Akgök di nava 31 salan de li gelek girtîgehan hate ragirtin. Herî dawî jî sewqê girtîgeha Beşik Düzü hate kirin. Du caran tahliyeya wî serbestiya wî hat paşvexistin, hat astenkirin lê di dawiya dawiyê de jî hat berdan. Akgök li ber derê girtîgehê ji aliyê malbat û hevalê xwe ve hate pêşwazîkirin. Ew birin cem malbatê. Mala wî ya 31 sal berê heye, tune ye. Dîw bavî wî saxin, nesaxin, 31 sal berê malbata xwe çawa hîştiye. Gelo wisa ye. Zarokê wê demê 5 salî biye niha 36 salî ye. Zarokê wê demê ê 9 salî niha 40 salî ye. Tam diram. Tabii heval û hogirên wî nas û dostên malbatê çûne serdanê. Xêr hatinê lê dikin. Baş e. Baş e. Ya di vê naberê de madem însan piştî 30 sala tê berdan, piştî 31 sala tê berdan, ev hunermenda me ya ku wê rojê me bi Seydixan re behs kir, çima 34 salin di zindanê de nayê berdan me fehm nekiriye. Normal müebbet piştî 30 sala mirov tê berdan. Stî nebe jî 31 sal, 31 nebe 32 sal. Ev 34 sal çi ye ya? Ew ê heta kengê de hepsê de be. Îjar nexweş e. Tam diram e. Yani em hakikaten li bendê ne Türkan İpek bi navê din Dilar hunermenda hêja ya salên heştê û nodî ji heştê û pênca dest pê kiriye heta sala nod û yekî heta ku çû nava gerîla li Ewropayê hunermendî dikir. Di kasetên Koma Berxwedan de dengê wê hene. Dengekî pir xweş e. Pir pak. Zelal. Dengê wisa pir nayê nava civaka. İstisna ye. Weke Ozan Mizgîn. Li derekî dema hunermendekî we dît bigirin bernedin. Hunermend hêjan e. Marîfetê wan ê taybet hene. Ne ji rêzê ne. İnsanên dengxweş, insanên zanibin resim çêkin, insanên marîfetê wan hene ji wan hez bikin. Ji ber ku ew nîv yezdan in yan jî yezdan in. Xwezayê yan jî hûn bêjin Xwedê perçekê xwe girîng li cem wan hîştiye. Perçeyekî afrîner. Hunermend nîv yezdan in. Di xwe de perçeyê Xwedê dihewînin. Ji ber vê yekê hilberîner in. Zanin ava bikin, zanin çê bikin, jî hez bikin. Taybet in yani. Em derbasî Belçîkayê dibin. Heval li Belçîkayê hûzan çi çêbû? Nûçeyek balkêş e ji ajansên biyanî wergirtiye. Ji ber firîna dronan balafirgehên li Belçîkayê hatin girtin. Balafirgeha Zaventem, Charleroi, Liège hatin girtin. Çima? Dronên ku çavkaniyê we nayê naskirin firîyane li ser balafirgehê. Ne? Çima nizanim. Operatorê balafirgeha Brükselê got piştî betalkirina 41 geştan û veguhestina 24 geştên din ji bo balafirgehên din nêzîkî 400 heta 500 rêwiyan dibe şeva xwe li balafirgehê derbaskirine. Bi dehan geştên hewayî roja çarşemê serê sibê li Belçîkayê hatin betalkirin piştî ku dronên bê pîlot di nava şevê de li nêzîkî balafirgehên Brüksel, Zaventem, Charleroi, Liège hatine dîtin. Ev bû sedema girtina demkî ya balafirgehan.
Serokwezîra Xifiye Bart de Wever ji bo nîqaşkirina fikarên ewlehiyê bi wezîrên sereke civînekê li dar xist. Ev cara yekem e ev balafirgeh ji ber dronan têne girtin. Ev bûyerên ku di nava şeva çarşemiyê yani doh bi şev heta vê serê sibê qewimiye ên herî dawî ne drone nayê naskirin ji Kudrê hatine şandin ew jî balkêşe. Lê tiştekî heye nêzîkî balafirgehekî eskerî ya Belçîkayê hatin dîtin. Çekên nüklerî yên Amerîkayê lê têne hilberîn. Ew balafirgehekî baregehekî eskerî heye li wê derê çekên nüklerî têne afirandin. Gelo dibe ku ew drone ji bo ewlekariyê ji bo tetbîr firîbin li wê derê yê Amerîkayê bin. Veya nehate zanîn em nizanin. Wezîrê Parastinê yê İsraîlê daxife. Sînorê Misrê wê bibe herema leşkerî. Ew jî ji ber dronan e. Sebeb dîsa drone e. Ev drone ketine jiyana me wê çawa bibe em nizanin. Wezîrê Parastinê yê İsraîlê Katz bi sedema ku bi dronan qaçaxçîtiya çekan tê kirin fermandaya artêşê ku deverên li ser sînorê Misrê bike devera leşkerî ya girtî. Di daxuyaniyekê nivîskî ya Wezareta Parastinê de hate gotin ku Katz li gel berpirsên artêş, polîs û îstixbarata navxweyî civiyaye mijarekî nîqaş kiriye. Kîjan mijar? Qaçaxçîtiya bi dronan a nîvgirava Sîna ya Misrê. Yani ji nîvgirava Sîna ya Misrê qaçaxçîtiya çekan tê kirin dişînin Gazayê. Hate diyarkirin ku Katz piştî civînê fermandaya artêşê deverên li ser sînorê İsraîl û Misrê bike devera leşkerî û girtî. Li gorî biryarê li wan deverên ku wê bibin devera leşkerî talîmatên gulebaranê wê werin dayîn. Qaçaxçîtî operatörên dronan ên ku bê serûber bikevin herêmê ew ê bibin hedef. İsraîl diyar dike ku li ser sînorê Misrê bi dronan qaçaxçîtiya çekan tê kirin. Çiqas rast e nizam. Bazara ekonomîk serûbin bû, hûn ê bêjin çawa dikare serûbin bibe? Di bazara ekonomîk de hevano dibe ku trilyon dolar yani hezara milyar di şevekî de wenda bibin. Yani ev îhtimal heye. Pisporên li çar aliyên cîhanê di nava wan de bankeyên navendî jî hene. Li ser tewlike, li ser xeteriyan şiyariyê didin. Tabii ev nûçe hevalên me ê milyarder eleqedar dike. Milyonê we hebin, hezarê we hebin, ev nûçe we eleqedar nake. Divê milyarê we hebin ji bo ku hûn bikevin nava panîkê ji nava tirsê. Vê heftê nêzîkî 500 milyar dolar ji bazarên ekonomîk wenda bûne. Ê cîhanê. Hin ji mezintirîn şîrketên teknolojî weke Nvidia, Microsoft û Palantir Teknolojî ew jî di nava wan de ne. Roja sêşemiyê dîtin bihayên hîseyê wan ji nişkeva daketine. Ketine panîkê. Aborî serûbin bû. Di cîhana aborî de manîpülasyonekê tê dîtin. Yani hin însan hene dikevine yan ji hin şîrket hene here radizînin van piyasayan, van hîseyan dikirin û ji nişkeva hîseyê xwe difrûşin û bazar dikeve. Yani bi zanebûn serûbin dikin. Wextê ku pir erzan dibe ji nişkeva dikirin tam baha bû derbekî de difrûşin. Di şevekî de milyar dikarin qezenç bikin. Bana hemî tevgerên manîpülatîf in di ekonomiyê de di bazarê de. Îjar hûn ê bêjin bazara me ekonomîk tune hevando. Êm Kurda tune ye. Bazara ekonomîk ya kanala me heye. Kanala me ya YouTube'ê hûn dibînin hevano. Hîseyên kanala me hene. Hevalê ku bixwazin hîseyê kanala me bikirin herem ku bikevin tekilî. Heta milyonek kes dikare bibe şîrigê vê kanalê. Baş e?
Mecî bu vîya we hisse vekirin. Ez werim cêm we. Hevalê min ha kêf çiqas kêf xweşin dibe ez em herim hisseyên kanala Bedran dere bikirin. Hadi. Rast e ne rast e? Lê ji bo ku hûn bikirin hevalno em bi milyonekî dest pê dikin. Her hevalekî eger bikaribe milyonekî razîne vê kanalê em dikarin vekin piyasayê. û eger milyonek heval her yek milyonekî razîne kanala me bikire em dikarin kanalekî netewî ava bikin ku di cîhanê de dikare deng vede. Eger tiştek taybet tune be ez bi destûra we xatir ji we bixwazim. Baş e ez biçim nûçî amade bikim ji bo berbeyê varê. Mala we ava di rojên pêşme de mîvanên sürpriz wê hebin. Tekîliya min bi gelek derdoran re heye. Ka em binêrin rojên pêşme de em ê hinek heval, nas û dost, siyasetmedaran, hunermendan em ê pêşwazî bikin. Em ê bi rêya vê kanalê dengê wan bigînin gel. Xatirê we silav rêz.